Fatme dayikeke Efrînî ye li Penageha Şehba derbider e û du zarokên wê hene. Bi hatina demsala havînê re xem û fikarên Fatmê zêde bûne. Ji ber germa havînê qîza wê ya çar salî nexweş ketiye. Ji ewalîya havînê de vê germê em dikişînin. Doyî vorî min qîzik bir misteşfê zik da rê û va dirişê. Yanî em bin vê mixemî de ne halî me yî tê xiyan. Qiçik nexweş dibin carna em derin derman tune ye. Karbidestên saxlemiyê didin zanîn ku ji ber bilindbûna pileya germê di nava mehekê de bi dehan zarokên derbider nexweş ketine û serî li nexweşxaneya Avrîn dane ku take nexweşxaneya li deverê ye û bi kanînên kêm dixebite. Bijîşk dibêjin ku zarok herî zêde bi nexweşiyên mîna zikêşiyê dikefin ku qirêjî û kêmbûna ava paqij metirsiyên bilindbûna pileya germê di havînê de zêde dike û dibe sedema serekî ya pêketina nexweşiyan. Ev nêzîkî du meha ye rêxistina UNICEFê av li ser herêma Şehba qut kiriye li ser kampa. Ev jî dibe sedemek ji bo derketinê nexweşiya zêde jî bibin yanê. Yanê nepaqijî heye, ava vexwarinê namînê, ji ber wê zehmeti çêdibin tu avê peyda bikê ji bîra ma wê bîrna jî paqij in nepaqij in yanê bi rastî jî zehmetî derdikevê. Lawaziya binasaziya saxlemiyê li Penagaha Şehba bi taybetî di nava zarok û kesên temenmezin de dibe sedema çêbûna pir nexweşiyan. Her wiha ji ber dorpêça berdewam ya rejîma Sûrî li ser deverê derman û alavên gerek ji bo saxlemiyê Kêm derbazî Penageha Şehba dibin. Hemû pêdiviyên tenduristiyê di hundir nexweşxanê de rast zehmetiyên mezin tên. Ji ber vê yekê jî yanê banga me ji bo hemû kesên ku eleqeder dibin bi vê mesela tenduristiyê re û bi taybet Rêxistina Cîhanî ya Tenduristiyê di vê yekê de divê mudaxelakê bike. Bi rastî jî rewşa gel li vi derê di xeteriyê de ye di milê tenduristiyê de. Sermaya zivistanê diqede û germa havînê dest pê dike. Lê Efrîniyên derbider dîsa di bin çadiran de bê çare jiyana xwe didomînin. Derbider dibêjin ku derfet di destê wan de tune ne û saziyên mirovahî yên weke UNICEF û Xaça Sor jî guh nadin bangên wan. Lewma jî zarok Herî zêde dibin berketiyên vê rewşa dijwar. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penageha Şehba.